Roj baş. Em hemû dizanin piştî lihevkirina hêzên Kurdî siyasî li Rojavayê Kurdistanê di 26 Nîsanê de tiştekî gelekî giring bû û miletê Kurd kete qonaxeke nû de ku hêviyê me hemûya çêbûn û mezin bûn bi vê hêzê van hêzên siyasî re ku karibin danûstandinê di Sûriyê de bikin ji bo mafên miletê Kurd bi dest bixin li gor daxwazên vî miletî. Û em li rexê dî jî me dît çawa gelek Kurdên ne baş yê ku bi Tirkî ve heta îro girêdayîna û Kurdên Be'sî jî çawa çûne Şamê û dixwazin bibina bedîl yan cihên va temsîliya Kurdî ya rewa û şer'î bigirin û bêjin û ev jî dikevê bin xidmeta Tirka de û xidmeta Erebên nicatperest û hikûmeta demkî ya Ehmed Şera de ji bo mesela Kurdî û pirsgirêka Kurdî û mafên miletê Kurd beravêtî bikin û zeîf bikin. Lê me dît ya gelekî nebaş û cihê şermiyê û rexnê me dît bê çawa hinek ji endamên partiyan berê xwe didine Şamê û ofisê xwe jî divekin bêyî ku heta îro qanûna partiyan avakirina partiyan di Sûrî de derneketiye ji ber ku me dît ji çaxa rejîma Be'es ya Esed jev deket Ehmed Şera wanakê destûr lexû kirin û sekinandin û ya dîtir jî her tiştê ku dezgehên hikûmeta Sûrî ya berê ji hevdû de xistin û mesela mesela ehzaba jî bê em qebûl nakin çi hêzên siyasî bê em qebûl nakin hebûna wana di Sûriyê de evna stratîciya ya plana hikûmeta demkî ya Şamê ye ji ber ku ewna îdeolojiya wê îslamî selefî qebûl nakin dezgeh û hêzên siyasî xwe tenê dibînin û şirîkatiyê jî qebûl nakin. Ji çaxa rejîma Be'es ket Ehmed Şera çavekî gelkî piçûk li li Kurda dimeyzênê dibêje Kurd birayê me ne û zulm li wa bû weka va Sûriyê dî. Nameyzênê û nanerê weka miletekî Kurd netew li ser xaka xwe yî dîrokî û mafî wî hene zulm lê bûwa ji çaxa Îtîfaqiya Sykes-Pîko va çawa Rojavayê Kurdistanî bi bê îradeta miletê Kurd hata bû parçek ji nexşeya Sûriya ku çêbû ji wê çaxê ve. Û Sûriya miletê Kurd kete bin necetperestiya unsuriyên Ereb û Hizba Be'es de. Lê ev tişt hîn berdewam e, mixabin û hîn jî li me dinerin weke ne tiştek û dixwazin çareserîkê bibînin bi hêzên Sûriya Demokrat re ku ji bo ji ber ku metirsiya wan heye ji mesela ku werin şer bikin bi Hesedê re û ji ber piştgiriya Amerîka û hêzên navdewletî ji Hesedê re û ji Kurda re di Rojavayê Kurdistanê de. Lê di rexê dî de jî me dît çawa hinek hêzên siyasî Kurdî ji ENKSê berê xwe didine Şamê. Em dizanin çawa serokê ENKSê Mihemed Smaîl û berî wî jî Brahîm Biro, Ebdulhekîm Beşar çalakî kirin di Şamê de ku karibin bi tena xwe bi Ehmed Şera bi hikûmeta wî re rûnin û ev jî diketa di bin xidmeta berjewendiyên parçebûna yekrêziya Kurdî. Lê piştî ku îtîfaqiya 26 Nîsanê çêbû gerek yan tê xwestin ji hemû hêzên Kurdî yê ku miletê Kurd dengê xwe dawa û piştgiriya wa dikin ji bo danûstandinê re bi hikûmeta Şamê ya bê re di pêşerojê de ji bo mafên Kurdan bi dest bixin. Lê mixabin me dît ev tiştê ku ev hizba Şelalgedo berê xwe dana Şamê bêyî ku vegerin li ENKSê yan li Komîta Netewî ya Konferansê 26 Nîsanê lê nevegeran û rêzgirtî jî negirtin. Û rêzgirtî jî û çiyekê diçê Şamê jî dîsa ez dibêjim ev nake xiyaneteka ji piştgiriya Herêma Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê re û xiyaneteke û nerêzgirtiyeke jî ji bo xwîna xort û keçê me Kurd. Yên yê li Rojavayê Kurdistanê yên di navbera Hesedê de bûn yê ku şer kirin û û û xaka me Rojavayê Kurdistanê parastin ji DAIŞ'ê û ji Tirkiya û ji dijminê necatperest yên Erebê Sûrî yê ku heta îro jî Serêkaniyê û Kurdaxê Efrîn û û Girê Spî di bin destwerdana wa de ya û dagir dagir dikin dagir dikin û û tiştên ne baş gelek tiştên dijî mafê mirova di heqê miletê Kurd de hîn jî berdewam e. Lê cihê şermiyê gava em dibînin ev siyasiyên Kurd, ev siyasetmedarên Kurd li sînga xwe dikin û ştexaliyê mezin li ser diçine Şamê û bi yekî heqî difiringe di hundirwê Wezareta Derve ya Sûrî de dirûnin dibêjin bê wela em diçin em helwesta Kurdî dikin em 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 ji wa re qal dikin bê mafê miletê Kurd Sûriya de çi ne û em em ne bi navê Em ne bi navê enekesê çûne, em ne bi navê miletê Kurd çûne. Bavê min, tu çûwe îro tu tu dikanekî, tu bazirgan, tu dixwazê bazirganiya bazirganiyê bikê ji bo tu postekê bi dest bixê ya bercewendiyê xwe yê kesayetî tu bi dest bixê ser hesabê yekrêziya yan yekîtiya hêzên siyasî Kurdî ya dîtir jî ser hesabê mafên miletê Kurd. Gava tu derdikevê wek Şelalgedo derdikevê ser televîzyonên Ereba Dibêje ne gelkî giring e navê çi bê, ne navendî bê yan federalî bê, lê giring e ku hiqûqê siyasî, mafên siyasî yan ê seqafî yan ê çandî. Yanî ew bi xwe dizanê, nizanê ya biborin yanî ew bi xwe nizanê mafên miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê çi ne. Yan ku zanibê jî dixwazê berê avêtî bike, pûç bike yanî. Mafên miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ne mafên siyasî tenê ne yan çandî ne yan civakî ne. Na, pirsgirêkeke kurdî heye. Mafên çandî û siyasî ev tiştekî rewa ne. Di ey dewleteke demokratî de bê destûr va tişta didê te weke weke yekî ji vî welatî yanî. Lê em miletekin ser erda xwe Çîkek taybetmendiyeke miletê Kurd û pirsgirêka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî em em serfiraz in, em azad in. Yanî ji Kurda tê xwestin karin bixwazin jî sîstemeke federalî wek Herêma Kurdistanê. Yan sîstemeke federalî weke bi şirîkatiyê bi Mesîhiya re û bi Ereba re di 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 Rojavayê Kurdistanê de. Ev tişt ne ne ke hizb ke ke siyasetmedarek ne ji heqê te divê na bêje bi navê miletê Kurd. Îro hêzeke siyasî yekîtî çêbûwa 26 Nîsanê de ew na ew biryarên ku derketin jî ewa danûstandinê wê bi dest bixin. Bes gava te xwe şayîk bike û tu xwe melaq bike bi hikûmeta demkî ya Ehmed Şer'a re ji bo postekê û tu rabê bi navê enekesê biştexilê bi rexkî de û bi rexkî dî je tu dev bavê ji Hesedê û dûvre tu bêje tu bê na wela Hesedê û îtîfaqiya dihê Adarê giring e û divê em piştgiriyayê bigirin ev nake winda nezelalîk li cem te heye. Ji ber ku tu zan tu nizanê çi dixwazê. Em dizanin tu ji bo çi ji bo çi çûwe Şamê û em dizanin bercewendiyê te yê kesayetî û yê hizbî li cem te muhimtir in ji mesela kurdî ya am. Em dizanin îro nêzîkî sed partiyên siyasî di Rojavayê Kurdistanê de çêbûne piştî 2011. Em dizanin Piraniya wan e dikanên bazirganiyê ne, ne ne ji bo Kurdan kar dikin, bes ew wek bo wek modekê li ber hev dixin û kam çêkin ji bo em ji xwe re meaşekî bistênin û rexkî dîtir jî ji bo em ê pêşerojê de posta û menasibê bi dest me kevin, kes ji me çêtir nîne. Yanî em ketine vê qonaxê û biborin ez vê nadibêjim bes dengê rastiyê divê bilind bê. Û em jî dizanin berî 2011 kî bûn ew siyasetmedar û partiyên kurdî yên ku bi rastî ji dil û can û xwe dane pêş û xwepêşandan dikirin û ji bo û dengê xwe bilind dikirin di di wecihê rejîma Be'es û ya Esed de û ketine zindana de û zulm û zor li we hat lê mixabin piştî 2011 gelek tişt winda bûn û heqîqet jî winda bû lê em Gaye hewşê tehla û û ev malê me ne. Yanî ev divê em vê jî bêjin yanî. Em îro dizanin ino miletê Kurd bi hêz e û pirsgirêka Kurdî cihê bi hêz e û xurt e. Çima? Ji ber ku pêşeroja Sûriyeyê ve pê ve girêdayî ye. Bi du tişt e, du faktor hene. Yek jê alîkariya Herêma Kurdistanê ji hemû hêzên siyasî Kurdî re. Me dît çawa rêberê rêberê Kurd Berêz Mesûd Barzanî pêşwaziya Mezlûm Ebdê kir û Îlham Ehmed û û partiyên dîntin jî yê ENKSê kirin ji bo bidine xuyakirin ino Kurd yek in. Lê mixabin Bi va çûna Şamê û ev arzanbûna ku hinek dikin, xwe arzan dikin, ser ser hesabê van tiştan rêzgirtiyê li va qans tiştan nagirin û dîsa xwe arzan dikin û dibina edatek ya tûlek destê dijmin de wek Tirkiya weka erebên necatperest û hikûmeta Şamê jî îtîbar dibe dijmin heta îro madam nikarê û qebûl nake vexwendinekê bi hêzên siyasî kurdî re rûnê û ji bo mesela danûstandinê ser mesela kurdî çareser bibî. Ji ber wilo em dibêjin bi kurtî çi yekê herê Şamê xiyaneteka nerêzgirtiya ji va qas tişta re. Divê em zanibin, hûn jî dizanibin ev siyasetmedarên kurd go pêşeroja Sûriyê ne di destê Ehmed Şer'e de ye yê demkî, di destê Amerîka û û Ewropa û Ferensa de ye û navê çi ya Îsraîlê de ye. Ji ber wilo ji we tê xwestin hûn berê xwe bidina Van hêzan ji ber ku ev hêz ew ê piştgiriya te bigirin û dikin jî ji bo tu karibê mafê xwe weke miletekî di Sûriya de ava bikê û ji bo tu bibê hêzek demokratîtê li Sûriya ava bikê yanî ne ku te berê xwe daye Şamê û tu wek siftik tu baz didê tu dibê ka ez herim ji bo ez nemênim bê behr Yanî mesele ne wilo ye û ev ê cihê rexniyê bê û gerek her kes her kesekî kurd ji rexê xwe ve rexn bike û zelal bike. Em nema ji îro pê de qebûl dikin şaştiyê ey kesê kurd yê ku xwe dixê berpirsyar ji bo mesela kurdî û ji bo mesela mafên kurda û danûstandinê li Şamê. Silav û rêz.